Te got Kurdên nûr ji me re lazim in. Çima Kurdên nûr ji me re lazim in? Gelo kes heye nabêje yekî ji min re nûr lazim e? Ji bilî Kurda ez bêjim. Tu bêje Almana jî nabêje ji min re nifşekî nûh lazim e gelo. Sernivîsareke wisa hinekî tu paşxana dinivîsênê, tu çîroka dinivîsênê, carna helbestê dinivîsênê de mirov dikare bibîne ku di qalibên helbestê de jî tişt henin, pirtûkê te jî henin. Lê bala balê dikişîne ser xwe sernivîsarên bi te taybetî jî Kurdên nû lazim in. Mebesta te jê çi bû? Belê te niha mebest ez niha Seyid Xan ez niha tu bixwazê zema vê bixwînim ji ber ku teksteke ku kurt e ku gelek tiştan îfade dike ji xwe derd pê çi ye niha civak hemû civak her li xwe digerin û Yanî di pêvajoya Dixwazin xwe nû bikin encamê de. Erê her kes dixwaze xwe nû bike lê civaka me jê re pir tişt lazim. Helbet ez tiştê ku dinivîsînim nayê menî ku reçeteyek e an jî ez yanî ez ji xwe re Ew bîr û hizirê te ne di encamê de. Erê yanî ez ji ber wê yekê ez ez çend gotina vir de bêjim bêtir xwe dê îfade bikim. Fermo. Kurdên nû lazim in. Ku bikaribin di nava qelbê civaka xwe ya ya ku wekî garaneke bêser û ber her dem bêhna rîx û gotegotên ji ziblê belav dike de, dîwarên fikr û niqaşê ava bikin û dûxana kar û xebatê li ser xwe bixînin. Kurdên hişyar lazim in ku bikaribin ava. Bi riqê yên ku mîna tabletên şevan her dem diçirisin wekî dermankirina nexweşî nexweşekî, bêyî ku bi xwe bihese berdin ser çemê bedena hevalên xwe yên ku di malikên mejiyên xwe de bêndere çêr û xeberan ava kirine. Kurdên dînemêr lazim in. Ku bikaribin li ber devê deriyê panel û konferans û semînerên ku di nava çavikên bajarên wan de bi tirkî têne kirin de top bibin û bi herehireke mezin ve ji bo halê zimanê xwe bigirîn û bikin ku Tirkiya ku li ser textên kurdî ji kurdan re kêmînekê vedide ji xwe de bipelişe. Kurdên fîx pîla ku dema behsa meselokeke radîkal bête kirin bêyî ku du sê sloganên klîşe û qundiryayî bête bîra wan bikaribin mesela şev nîvê şevê Kefeneke kesk û sor û zer bixin stûyê Enqereya dev bixwîn û fatiheyeke kurmancî li ser bixwînin. Kurdên Bab Egît lazim in ku bikaribin bêyî ku qala zengîniya zimanê xwe bikin, tovên peyvên kurdî bi metodeke sofîstîkane li ber li ber serê civaka xwe bireşînin û wisa bikin ku eşqa zimanê wan bikeve dilê neyarên wan jî. Kurdên gulgulî lazim in ku. Bêyî ku wê gotina meşhûr ya Her zimanek însanek e bixin çala devê xwe û civaka me ya xwelîser jî pê bixapînin, wekî însanan hem rabin ji tirkekî baştir bi tirkî bizanibin û hem jî dû re bi qewlê Celadet Bedirxan dema ku ketin hundirê me zimanên din nola çakêtekî bi derî ve daliqînin û bi zarokên xwe re bi kurdî bikenin. Kurdên welatparêz lazim in ku bikaribin bêyî ku wekî hin tirkên dinyanedîtî behsa welatparêziya xwe bikin, bêyî ku gumanê bibin ser welatparêziya hin kurdên din, mîna qehremanên xweveşartî bi çar destan avdanî û çandiniya welatê xwe bikin. Kurdên mêrê berê lazim in ku dema rexneyeke neyar jî ber guhê wan ket, bêyî ku komployeke marjînal jî bînin bîra xwe, bîra Pozê wan ji ber xwe de bişewite, wan rexneyan wekî mêrê berê ji xwe re bixin guharên xalxolokî. Belê. Spas dikim. Em ê wêne biaxifin Kurdên nû.